Merhaba havalno, xeyratın kanala me, emi îro apraxê pelê silqa çêbikin, keremkin werin em dest çêkirina xwarina xwe bikin. Ji bo xwarina me malzeme me evin, di kevçûnî vê wisa têr û tije, ava îsota û ava bacana, qeftikek bexdenûs, bacaneka sor, pîvazek, kevçek xwe, kevçek bîbera sor, kevçek bîbera reş, kevçek dermanê germ û nîvê piyaneka avê zêdetir rûn, kulmek simaqa me heye me av berdayê serê kelandiye û dikarin simaqa hûr jî bikarbînin. Sê piyanê avê birinca me heye û qeftikeka wisa têr û tije jî pelê me silqa heye. Werin em destpêkê de navşikê xwe hazir bikin. Em ê sebzê xwe bixine nava birincê xwe. Em vêga jî ava xwe bacana berdine serê. Xuya wî. Baharatê xwe em ê bixine navê. Xuya wî jî em ê tam bikin eger got kêm be em ê hinekî dinê jî berdine serê. Vêga jî rûnê xwe berdine serê. Rûn jî em ê lê binirin ger ku rûnê me kêm be em ê wî jî hinekî zêde bikin. Ew jî goriya daxwaziya dilê we ye, goriya tama devê we ye. Em ê vêga jî simaqa xwe berdine serê. Me vê simaqa hebî bikaranî, me av berda serê keland weka di sê deqa. Ger ku hûn simaqa hûr a toz bikarbînin, nehewce hûn av berdine serê û dikarin hema bixine nava navoşkê xwe jî. Em vêga vaneka li hev biximsa. Me navoşkê xwe hazir kir, em ê vêga êdî pelê xwe jî wisa hazir bikin. Em van qoradê waneka jî em ê hûr bikin, em van jî navîjin. Em ê hinek bixine binê qûşxana xwe, êdinê jî em ê bipijînin û dikarin tevî jî bixine nava qûşxana xwe. Lê xwe ez tevî naxime ez ê dûra pincarkî bipijînin. Ew wisa heta virê em ê jê bikin û misal binê qûşxana xwe bikin. Em ê êdî vêga pelê xwe bipêçin. Em ê wisa avan damarê navê hinekî bişkînin bi tilîka xwe. û em ê navoşkê xwe bixine navê em zav zêde zêde jî naxine navê pelê silqa nazikin. Ji ber wî zav zêde zêde dan jî naxine navê. û berê tiştek jî axme nedibû. Yani nedibû çop, nedibû zibil. Her tiştî bi heva girêdayî bû. Mesela van qoradê waneka nedate avîtinê, şîvek jê dertê. Pincarkî çêdibû, şîvek jê çêdibû. Ya da ê ku nexwasta çê nekire got wala ez çê nakim dida heywanê xwe. Yani însan û heywan bi hev re çawa ku heywan xwarina însana ji navê dertê û xwarin ji însana re derdixîne, însan jî jinê me ewlî jî eynî ew jî wisa bûn. Dema xwarinekî çêkirane ne tenê xwe difikirîn. Heywanê xwe yî malê ê derdora xwe jî difikirîn. Vî giyayî ji bo waneka hiltanî û êvarê an okê da dixiste nava êmê waneka. Me vêga pelê xwe tev pêça, em ê hinek wisa qorat li ser wî jî bikin. Vêga ava me jî keliyayê me ava xwe bixine nava virê. Em ê xuya xwe jî bixine navê, hinek xwe em ê bixine navê. Zav zêde jî ne. Em ê sal hev bixin bila ev tama nava kasa me jî tev bikeve nava vê avê. û em ê wisa teyfkekî jî deyne ser devê wî. Ji bo gava apraxê me keliyan nepalişin. û em ê wisa ava xwe kelandî bixine serê. Ava me jî bila ser wî jî nekeve. û em ê deyne ser agir piştî keliye 10 an en zaf 15 deqa de bila bipije. Bes e binê wî kêm bikin bila wisa bipije. Belê hevalino apraxê me 15 deqê de pijiyan ji kerema xwe ji me re bibine abone û likeekî ji me re bavêjin. Me ji Instagramê jî bişopînin. Navê me Kevanî Elhe Saet û Noşîcan Bejwara.